Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe Bakurê Botanê nêv eşîra Goya navça Quleban em gundê Bêjih in. Çend nêrînên gundiyên gundê Bêjih û jiyana we ser çi ye em ê ji hev re pirs bikî. Kerem kin em hev re gund bigerê temaşevanên hêja delal. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe çûne gundê Bêjih nêv eşîra Goya Ser Roboskê re gundê Bêjih e. Çend nêrînên zarokên gundê Bêjih em ê bisînî. Nêrînê we çi yên? Tu çawa nî tu baş î? Ez baş im hîn çawa nî? Tu sax bî em jî baş în. Me holê hûn hemî vê de dîtî. Em hî baş dibî, em hî keyfxweş dibî. Navê te bi xêr? Gülten Encu. Wey ser çava Gülten. Tu hevala xwe, hevala xwe ji me re strana bêjî. Hûn ê kî stranê bêjî? Wallah em nizan. Bêjin desta min hova. Navê te bixêr? Hovîn. Hovîn. Baş e ne zivistan e. Me samoyê de eno kir. Navê te Hovîn e. Gelek xweş e Hovîn. Û vê Hovîna Xwedê gelo te ji me re kî stranê hûn her kê hev re bêjin. Xwedê em nizan. Te hewe nuh got em ê bêjin. Be nehat aqilî me. Na. Ka ez ê bo boxî be heta hatî aqilê te bila. Hin hev boxî bin heta navê te bixêr? Belçîn. Wey Belçîn ser çava. Nav dinê bi Belçîn. Tu çawa nî tu baş î? Wala baş im çawa ne? Tu her hebî, tu gel sax bî. Me hûn dîte em hî keyfxweştir bî ha. Ev holê hevalên hev in hûn ji xwe re dilehêzî vê dê. Ne kî ji hevalê te em pê tu navê we çi gin? Hemî kes. Hemî jî navê holî ji serî heta binî bîje bila. Yelîze, Ravza, Şermîn, Eylül, Ecrîn, Gülten, Havîn, Nûçe. Wey tu her hebî, tu gelê sax bî. Dengê te xweş e tu ji stranê bêjî an Havîn û ew ê bêjin. Her ji ew Havîn kî stranê dibêjin? Gülten gelê xweş dibêjit. Tamam e Gülten. Ko alkış alkış. Alkış kî bidin Gülten. Erê alkış. Tamam e Gülten. Ax wema Êş û derdî vê dinyayê Çend ez kuştim, çend ez kirime vê belayê Ax weman êş û derdî vê dinyayê Çend ez kuştim, çend ez kirime vê belayê Çi dinya ke pûç û balan Ax weman eman eman Ax weman eman eman Ax weman eman eman. Wey tu her hebî, deng û dilê te sax be. Ka tu çanê, tu başî xwişka me? Gelek memnûn, gelek spasî. Ser ser çav. Ser çav sax be. Hulyan vê kolanê re borî me rênê tu karûbarê terzîtiyê dikî me gam jî Xwedê quwetê bide. Rehmel dey bavê te gelek memnûn hîn ser serin hate ser çavan hate. Navê te bi xêr tu xwe bidî naskirin. Miryam. Xwişka Miryam ve çend sal e tu îşê terzîtiyê dikî? Deva 10-15 sal ez vi gunde de vê îşê dikim. Ne waya? Mala xwe pê vî îşî rêva dibim. Jiyana me hema sehre ya. Sê erê Xwedê. Belê. Hêja tu çi û çi çêdikî vê de? Xwedê as çeyizlik. Çi çeyizlik te bivit as çêdikim û kirozfîstananî jî a çêdikimî dim kirî miletî. Hêja kirozfîstanê te jî toze ne. Tu didî kirê tu çi qasê didî kirê wan? Xwedê yanî li gêro hovale mala voy filan değişî jî dibit gerçî. Ama normalde 400 heta 800 dest pê dikit. Peki fiyatê we çi qasê ye bikirin ji xwe re? Xwedê du milyarî nîvan dest pê dikite heta 45 milyaran. Zaten ew jî cogê dixwazin ji xwe re ne we ye? Erê Xwedê cogê ew dikê ba xwe îdî ew yanî değişit bitin. Zemankê dayikên me xwişkên me kirasa fîstanê hebiya pênc sala eynî bî. Nihê îşte model değiş bîye. Wextê vi corê dikim ba xwe coro dî. Eyni bikit ba xwe wey miha bêjit xwe küçük erê xwe küçük bînitin ji ba we heqasê natkî bikirin. Yanî ji tek seferlîk re hisnokin bikirin. Ji ba we heqasê hacekî kirî bikirin ji wan re ji korlîtira ji ma re ji em hêsan uygun bînîn. Miletî me an bên wextê de çi adgî biyonî kirî giritin. Em ve heqe îşî nêv gundî xwe de dikîn. Bêje dema mo sin'et çî be, dema sin'et mo terzî be, sin'etê mo hebe, alem hemî mo nas dike, mo we nas nake, ne we? Belê wala, belê wala gundî de maşallah milet hemî ma nas dike, gelek ew. 700 mal bêjih de hene. Bu 700 mala de deh ca hinek keyfxweşî li te dide, tu wan nas nakî lê ew te nas dikin. Xwedê maşallah fûl yanî hizir ke telefî nimore min î ji biçîk û heta mezinan hemî kesê heye yanî îşî tamîrat olarak yê lifsî zorok û heta tut mezinan û yanî çi îşo ez bişêm bikim ez xizmetê ji miletê xwe re dikim. Gelek memnûn. Tu siba saet çendê dikana xwe vedikî? Saet dêro nehê dehê re hat vakim şêvî ji vakiriye. Xwedê nehê dehê direng e. Heştê veke Bereket da Rabbê banî siba zîga. Jingîn mehelê ê gundî jî wasil sebrî wan te tin rîne tera em hem îşî xwe dikî hem jî sibhet bi ma re dikin hem jî yanî wey miha bêjit qefa deng em ew dî dikî salamî şi dikî gel keyf. Bêje çend qefa dengê te bêje de hene. Ful hemî her kesek qefa dengî min e. Gerçekten ez hiş hemiyanî jî dikim. Xwedê jê razî be ewî ji gelê qîmet Wallah tu dayikê esnafê tu tam temam. Xwedê ji te razî be gelek spasiya te dikim. Hînî ji ser seran hatin ser çav hatin. Em spasiya te dikî tu bînî xêr û xweşî de Xwedê xêr û bereketê bide te. Gelek memnûn Xwedê hewa bêbelo bike înşallah. Em dixwazîn hîn mehvanî vî gunde vînî ji li mola ma nêzik de ye. Em hewa arlamîş kêrkîn dikî kîn hewa. Bawer bike gundê bêjih de Ji heft salî heta heftî salî em dîtî em dawetliya mala xwe kirine. Ev misafirperweriya hewe hûn her hebî. Gelek milet ki asîl e, gelek ev gunda asîl e û non der in. Gerçekten em ne ki yanî ji ba medhî wan ema Xwedê heye însanî corek hatî nas kiriye î corek hatî vî gundiya de nas kiriye gelek jê memnûn bûye. Tu her hebî. Tu gelê saxbî xatirê te. Xwedê te bêbelo bike ser seran ser çavan. Spas. Belê temaşevanên hêja û delal, em dengê botan her demê botanê de deşt û zozan, çêl û çiya, mêrg û kanî, gund û bajarên Kurdistanê havîn, zivistan, pahîz em digerê. Îro jî me birê xwe da navça Quleban, gundê Bêjih, eşîra Goya. Kolanên wê em gerayîn dayikên me, xwişkên me, birayên xwe. Nêrînên we me dît û me standin dayika min a hêja û delal me vê dê dît. Navê te bi xêr. Xêr hate navê min Zînê. Wey Zînê tu her hebî. Bi jev navê xweş kir te kir Zînê. Xweş e. Setiya Zîn. Ne weye? Arê eynî weye. Setiya Zîn. Wey tu her hebî Setiya Zîn nav û deng e. Dîroka Mem û Zînê Ehmedê Xanê nivîsiye. Û filîmê wê jî rehmetiyê Musa Enter çêkiriye û tirba wê jî tirba wê jî li Cizîra Botan e. Eynî waya wê li wê. Dema tu tê Cizîra Botan tu çî tirba Mem û Zînê an tu naçî? Çîn em çîn. Tu çî? Ê me ê wî dî jî wê rex ve çi ew? Beku. Beku. Beku jî wê rex ve. Te nifîn Beku nekir? Me got pa Rabbî Beku te nemînê. Ji xwe Beku nemoye. Nema jî. Bela wan bî bela Memê Zîna ê wan. Ne Bekuên Hemî kese hene. Erê. Erê eynî Evîndariyê de ne bekoyê û memûzînê tune heye. Bekoyên hemî kese hene. Wey gêtî belkî. Belkî hin boş bibin. Belkî hin comêr jî bin. Însanî ye. Bijî gelo rojên te gundê bêjih de çawa dibûrin? Xwedê boş e. Vî zemanî xweş e boş e. Hema wisa çêdibit nexweşî têtin mesela zulmî wê heye ser miletî. Ege zulmî robit çetehê robit milet xweş e, milet boş e, eynî weye êwallah. Me berê tişt nebîn me mitexilên xwe dikirin ema zêzana me şikit keyan me pazê xwe xweyî dikir. Zêzana ca niha rehetî ye xweşî ye. Jaga em bişên bixwîn ji boş. Em ji neşên bixwîn. Tonsene ha, şekere ha, êşone ha ya. Em geheştî xweşiyê û boşiyê û. Emir xilas. Emir çi? Oca bana şeker wê ji boş, şere ji boş. Peki ev emrê te bûyî te çi fêm kir û çi fêm nekir? Aynî ya ama wê çêya bêne ma îra wê haya. Qerêj nedî haya na. Rast e. Mo her dem jiyana xwe de hesretê rojên borî ne. Mo nas bijî sibayê çawa çêbe ne waya? Na hem nizanî heta sibayê çî çêbibit. Em bêjin ya Rabbî îra biyê vorî çi çênabî Allaha şikir be ya Rabbî. Belê rast e. Qedera mirêvî çi ye em nizanî. Tu sax be rast e. Elhemdülillah elhemdülillah Allaha şikir. Vêca gundî û cîrana got xwişka Zînê dengê xweş e. Hini ca Eger nizan şêrişteyana. Got dema tenê dimîne got em guhê xwe dige got dengê welî gelek xweş e. Xwedê eger strana. Hema te çi zanî ew me qebîl e. Ê xwe te yan de ehlê risa de wê min çi stran gêne min. Yo hema seb xwe tê dengê botan tê îro bîjî. Anisa ku bêjim. Hema te çi got me qebîl e. Ya Rabbi ya Xwedê te pê te te pê stranik bêt bîram ya Rabbi. Ne xemê xwişka xwe baxî ve heta tu bê. Ka tu çawanî tu baş î. Diştarazim çawanin derima. Saxî. Navê te bi xêr? Ezîma ye navê min. Ezîma. Tu xwe ji vî gundê yî an tu gundê dî hatî? Baş gundî dî hatim. Tu ji kî gundê hatî? Sêgirek dew. Sêgirek. Ê. Wey ser çava Sêgirê goya heta tu hatî gundê bêje. Zaten ma Sêgirê goya gelê nêzînge saet rê tî heye tî nîne ne waya? Belê wala. Êla min şu derê hatî. Dewlet tu her hebî. Tu ma cana çi malbata xwe an tu naçî? Belê em cana çi. Malbata te navê we çi cin tu xwe bidî naskirin? Odê malbabam bin Hacı Ahmedî Molo Hacı Ahmedî Muhammedî Congirê. Dewlet tu her hebî. Tu sax bî spasî te diçe. Vêca me vêca em hêviya te ne dayika zînê. Bêjim em nisa bêjim xiz gotu ya. Agir Tu caş quçika xilas nabe. Serhatî ge, serborî ge. Ya Rabbî ya xêr tê de em bêjin ya Rabbî em çend serê çokê bilind çend stêrê li ezmana li me bîne findikê çirana. Tu her hebî. Em niza axiftina day welada xweştir e an ya xwişkanê bira. Em ê çî serê van erê pevca em ê eyo dît a nizo bêjim çî diya rizgar di wê gelişê nizo. Aku bikim. Bawer bike tu tişna dizanî. Tu vê vorê noyên bîro te qey. Xwe vallahi billahi noyên bîro me. Em nizo min ne gotina ji çin gelê nizo ji te û bêje. Belê. Ko kiyel te ger. Ko telefonê veke ez ê şûno te fekî. Ez no te heye. Ez no te heye ez fekî kiyel te digerê. Nimracı xerîb e. Se. Alo. Ev nimracı xerîb e. Ev ev müşteri hizmetlerine. Dema te digerê Kurdî û baxî ve Bije ez ezmanê hewe nizanim. Hûn çi ji min dixwazin? Bêjin, em dem bêjin em niza ezmanê. Hemû dibijin req û digerin. Em teq digerin. Hey hesabê we bi me Tirkî toxîvin. Hey ne li hesabê we bi me dîsa Tirkî toxîvin. Ne wele. Lê tu jî her dem Kurdî cewab we bide. Eynî em welê dikîn em welê. Em Kurdî toxivîn. Mir temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe bakurê Botanê em niho li gundê bêjin Çend miletê gundê Mêjih em nêrînên we gotinên we bisînî bawer im ev bername dilê hemî temêşevanên hêja delal bi. Tu çawa nî mama tu baş î? Tu gelek sax bê memnûn îftixar hatim birê me heme ser çava. Navê te bi xêr tu sax. Navê me Elî Riza Encu dibêjin. Ser çava. Kirmancî eslê xwe de navê me Rizgar e. Belê nufîsê qebîl nekiribî mecbûrî kirin Elî Riza. Elî Riza. Jiyana bêjih ser çi ye gelo yanî? Jiyana bêje tabî hekî tu berê xwe bide rêncberiyê paz heye, pazê em bên bizin yanî pazê spî kêm vê de heye. Hin ji nav de pazê spî jî xweyî dikin. Jiyana wan ekser sa pazî ye û rêncberî ye, milkê xwe, emlakê xwe dikin. Ez ji te re bêjim hek tu berê xwe didê şînketiya vê gundî gûs gûs heye ji xwe re ew dî dikin difiroşin. Perekê gelîrekê ji wê derê bêt an ji xwe mêşa xweyî dikin. Ez ji te re bêjim. Vî pazî ji xwarina wan hek tu bêjê çilî dikin, giyayî dikin ji xwe re havîna çin lêkê din an em ê bêjî biharê çin lêkê din zozanên me em bên zozanê tanînê çin wê derê em bên bûk heye. Wê ji ji xwe re lêkê din tînin çê dikin dikin nav pêxwarinê de û nêrabîk ji wê heye. Tiştê wesa bo xwe lêkê din difiroşin. Ema gundekê gundê me yê bêjihê hingî bi jîna wê xweş e. Ez ji te re bêjim wey ev gundên dî zêde ked û kesbê wesa ew dî zêde tu bêjê nînin. Çunku her derek cihê wek seyrangeha ne. Însanek bê di vî jiyana vî gundî de zehmet pişkê çehvê wî li îşî bidin. Ev xwe ji li vê dê şexsiyeta xwe ji ez ji li vê dê ev mizgefta li paş me li wê derê Ez meaşekê tiştekê ji kesê nagiv xêra xwe û deybavên xwe. Em vê dê berê xwe dî vê mizgeftê 60 70 feqê me yê ji hene em wan ji xêra xwe. Ekser ew ê govindî ji we li gel axivne û feqe tên be destê me dersa Quranê dixwînin. Jiyana bêjih ho ye yanî robarekê di nîva gundî de ket şînketiya xwe û tazehiya xwe. Gundeke heqet bêt bêt keşfkirin, însan qesta vê dê bike hîn ketiya xwe xweşiya xwe. Gel sax bî tu her hebî em gel keyfxweş bî seyda me tu dîtî Xwedê xêra te mezin ke ew dilovaniya tu ew qa însan didî xwendevandin bes xwendevaniya we gelo hûn Qur'ana Kerîm bes erebî li we didî fêm kirin an hûn mehna wê kurdî jî li we didî zanîn eyer kî Kurdî hûn bidî zanîn xwendevanî gelê pêşketiye. Feqat zimanê erebî mu ezbere bizane mu mehna wê nezane ez dibîjim qey ew zanîn jî vale ye. Hosa rast e her însanekî zimanê xwe mirov e însan e. Zimanê dayikê ne pere tê dikirin ne tê difirohtin yanî ew ji temamên îrada Rebbilalemînê kire nesîbê însanî. Hezar neqla êk pirs ji min bikit Bêje tu bê ser dinyayê dîsa ve kurê bavê xwe, kurê diya xwe kurd, misilman ez ê dîsa ve jê hilbêjêrim. Belê kêmasiyê me mufredata me ya kirmancî rastî kêm heye. Nasîb bibit goreyî mezhebê Îmamê Şafî îlmihalekê ya behsa dînî fiqhî kirmancî em Derbêxîn û em wey mufredatkê lê bidîn nîşa biçikên misilmanan bidîn. Erebî em nîşa didîn çiku Qur'ana pîroz erebî ye belê em îçerika wê ji em wê tiştê jê re dibêjî em dibên eve holê dibê tê zimanê dayikî em nav sehmê wan diêxîn. We'z û nesîhetê xwe ji em hemî kirmancî dikîn. Tirkî em nakîn nav. Belê em ji em ê nav vî miletê tirko de Axifnê me ez ji 20 salekê mama Stenbol. Hin axifnê me belkî Tirkî çûbit nav de lê borandinê em dixwazî. Estağfirullah em gelek spasiya te dikî tu bibînî xêr û xweşî de û xwateyê te seyda. Em gelek memnûnî ji te û vîdeoyên te û xizmeta te tu xizmetî gelek spehî dikî. Ez berê xwe dî vîdeoyê te em keyfxweş î. Her û her ev gundê we ye û ew ê we seyî dikin û Kerem kin mêvanê me bin kengî bin ser çava. Her hebî em spasê te kê bimîne xêr şar ser serê me. Hûn çi ne xwişka min tu baş î? Sesê bira xwe xêr silamet. Halê hewa keyfe hewa. Sax be bira. Gelek memnûn Xwedê te bihêle. Ka tu çi anî baş î dirim te? Wellahî me jî got em ê yo gundê bêjih bigerê. Me nizaniyo holî misafirperwer in û. Wala gundî bêjih gelek xweş e, gelek misafirperwer in, hîn gelek bi xêr hatin bira. Navê te bi xêr? Wala navê me Evîn e. Xwişka Evîn, navê keça min jî Evîn e wala. Tu her hebî. Xwedê bihêle înşallah. Xwişka Evîn tu ji vê gundê yan tu gundê dî hatî bêrê? Xwedê ez ji vê gunda me bira ez ji here. Erê wala. Belê wala ez li here. Ev se çepên sala min mala xwe birî Cizîr, min îş nexweşî keye ji ber wezê çime Cizîr. Xwedê şîfayê bide, Xwedê silametê bide. Xwedê ji te razî bit gelek memnûn. Rojên te çawa dibûre xweş? Rojê me xweş in, em zareka min jî lênû, malê min jî lênû, temîzlîkê û. Karê barê malê. Karê barê malê ye, erê wela ew e bira. Ne xilas dibe, ne muzanê mo çi kir? Ne Xwedê xilas nabitin, em ku bikî. Erê wela me roja me biçîka mal û îş û temîzlîkê dibûre heta êvarî. Erê Xwedê hîn ji gelê bi xêr hatin, hîn ser çehve hatin, em gelê keyfxweş în. Memnûn în hîn hatin here we gundî bêjih dît, gelê xweş e. Gundê bêjih gelê xweş e. Erê Xwedê xweş e. Min navê sehkî bî lê min nizanî holê xweş e. Belê belê gelê xweş e, yeşîlliga we, gozên we, ava we. Cihê te wey cinet ye ji xwe, baxçe cihê me ji xweş e, erê Xwedê yeşîlliga we. Gelê xweş e, gelê hîn e. Fêkî gelê vê de toze çê dibe. Erê Xwedê fêqî baş in, toze ne, mişmiş hene, hilî hene. Ev xwe mişmişî pîve hene, çira hûn naçinî, hemî pîva dirizin. Xwedê em çinîn, em hişkî dikîn, em dikîn xweşovî, em dikîn rêçalî, em çê dikîn. Erê Xwedê rehma Xwedê gelê zehf in. Em dî miletî jî û xelas nabin. Erê Xwedê kerem kin em ê şewe re ênî hîn bixwinî jî. Hebî em spasê te Belê wela kovgî cemidî vexwin. Ava cemidê em ê bidî hevala xwe Qemercî ew gel westa ye. Zehmet hemiyê we û naviyê me ye. De bila Xwedê înşallah çi bela çê bike Xwedê miradî wî jî biket înşallah. Destê tilî wî jî neyêşe te wî jî gel sax bid. Hîna rînin. Em hin hilî yenî hin mijmişê yenî bixwin. Firavîne bixwin eva firavînî jî hay li ser. Tu Xwedê kê. Tu her hebî, tu bînî xêr û xweşî de xatirê te. Ez qurbûn ser çavî min hatin, gel bi xêr hatin ser serê min. Ka tu çawa nî, tu baş î bira? Wey ser serê min xwe, ser çavotê me hemê, ser serê min hatî, ser çavê min hatî. Maşallah bê wê me tu gelek keyfxweş dikî. Ez teşekkura te dikim, tu ser çavê min hatî. Ser Navê te bi xêr? Heyder e navê min me. Birayê Heyder tu ji vê gundê Bêjih. Tu çend sal e tu di jiyan dikî? Ku dev 54 sal e ez jiyanê dikim Bêjihê de. Ema tene vî yoşî, yoşê min 54 sal e. Jiyana gundê Bêjih gelo piranî jiyana vê de ser çi ye? Ku de ser pazî ye, ser îşê îşçiyetiyê ye, ser wê diye em hema xwe jiyana xwe kotekê rabirîn hema jiyankê rezîl em dibîn û em ew diyê dibîn em hatîne xwe de ev ji ev ji kerkûr ev Ev çi ye kerkûr? Ev kerkûr erê. Mo tu ji vê kerkûrê dike? Em çûne kerkûr em dine pazê xwe. Em vê pazê vê jiyana xwe vê pazê vî xwe dikîn kerkûrê xwe dikin. Helis tu nîne ji xeynî? Helis ji heye. Kerkûr heye. Hûn hûlê dikin hûn gêre dikin? Em gêre dikin. Ew dikin dîna terîso de dîna molê de em sewê dî dikin. Erê xwe de em çina zozano em du meha bîna zozano de. Mezinên me ji tiştên hûlê re dibêje kuçê hovînê bavê kodînê yê lazim bibe çile û kanînê. Belê erê wela eynî welê em Ne wele? Belê xwe de welê em Vêca em dirê govê ne xwe de zanin hûn kêç jî va de hene. Em zigo axaftinê xwe bikî kêç neyên me. Erê xwe de hene em erê xwe de kêç hene. Erê xwe de kêç hene. Hovîna mutlaqa kêç hebe. Em jî em jî gundê xwe geliyê nehîye em gova de mezin bîne. Lema em kêça Tu ser çove me. Vêca got cargê me mesela kêça vekê got cargê pîşiyan hû çend sal ez tam nizane. Got dermanê kêça eynî wey orî spî dikira. Got vêca hina bare Kitir bir gund ge, kitira spî. Got mala got ev çi ye got ev dermanê kêça ye. Ev dermanê kêça heye heye. Got vêca rabê hemîşka hemî firot ew kitir firot. Got hûlê ji gund qeder ge dûr ket. Got bira pismam ka hewe negot em ça vî dermanê bişixulîn em ê kêça xilas kî. Got heme ew kêça hewe girt liv ge berdin çavê wê de. Yê bimire. Erê wala. Erê erê. Welê ya. Zaten keçê bigê xwe bikujim o çirê ki tê me diçe bo. Tamam min kujin çêta şerê dî. Erê Xwedê. Erê Xwedê welê hemû me. Ey Xwedê. Ev ji kurtonu ba pişt kin. Kurtonên dawana. Yê te hespe hêstire kere. Me hêstir haya elhamdulillah me pas haya. Me bizin hena ev îşê xwe me ew der robirînin. Wallah ez derdê te nemîne birayê Heyder. Tu her hebî. Te çi çandine îsal? Xwedê me zem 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 virê dona bêxêr in hema Ama ava bêjih gel heye. Wallah gelek bacarên heve biço Cizîrê, Silopya, Misêbînê, Midyadê. Erdê me welê tune ez bavêjim erê bi Xwedê. Dewla Xwedê Teala hîpê te bêxe nasîbê te û xatirê te birayê Heyder. Ser serê me xatirê, ser çavê me tişo heta virê te ser serê me ser çavê me te. Teşekkür ederim. Tu her hebî. Ka tu çawa nî? Wallah tu sax bî ser serê min ser çavê min. Te kî ba biçûlî doyê? Xwedê ez ê çim çêpê bibrêjim. Tu çawa nî baş î? Wallah tu sax bî. Allah te bêbela. Te nû em nas kirî. Xwedê we bêbela bikit inşallah. Keyfa te rewşa te. Şeker elhamdülillah. Maşallah mehlê te gelek xweş e. Şeker şeker şeker. Ê wey doyê me yên Serhedê te devê xwe hemî dîtiye kes te nas nake. Ne em pîrîn em xwe nîşa kesê nabîn. Wala tu doyka min î ez kurê te me Serhedê çi bim. Serê çavne inşallah te bêbela biket. Xwedê Navê te bi xêr. Eyşê. Xwişka Eyşê tu kî milatî tu xwe bidî nas kir? Milatî hera me î bi gunda me. E wallah em ha serî çiyayî ne em çî befrê çî dara çî çiloyî em hemî qoma dikî. Gelo ve çend sal e tu vî gundê de? Xwedê be ew hez ez heme heta nêzî vî gunde de. Pekî gelo salên te yên berê yên borî hewe hingê çawa jiyan dikir? Xwedê me jiyana me nebî feqîrî bî jiye jiyana me nebî em feqîr bîn. Me dole dikin, me hemî qome dikin heta me îdara xwe dikir. Me çêl dihatin em çên bêrî. Tu îro naçî bêriyê hî? Ne wala naçim. Çira? Xwedê Tanîna sindiya maşallah cihê bêrîvaniyê re gelek xweş e. Me fehma bîn jin ênan cema êdî de ji pazî hêlan. Erê wala. Nexwe tu hêdî naçî pazî mas xweyî nakim. Ne wala naçim pazî xweyî nakim, me çêlê xweyî nakim, hema em nimêjî xwe dikîn î taze Ne welê mo xwe Tiştê min jî neke, ew jî nexweş e. Ê pence kufkên zorogîn me neyênon. Ya werê wella. Bînê tê xweyî bikî. Xwedê neşin, pîn min têşin, lingîn min têşin. Erê wella Xwedê, enê ser serê min, ser çavê min. Tu baş î. Tu sax bî Xwedê ji te razî be. Navê te bi xêr. Min Bêrîvan. Wey Bêrîvan gelek tu niho tanîna sindiya bêriya pêz dabiya. Xwedê ma çi bikin hemê li vê de em îşî kedê min jî lê ne. Paz te hene wan tunê ne paz. Ne wala ma paz tunê ne. Xwedê navê te Bêrîvan gelek tu pênc bizina ji xwe re xweyî bikî hemû ser bi navê xwe. Ey Xwedê rast e wala. Ez berê diçim malê bavê xwe bes ez hatim vê derê mişîkî ye hatim vê derê ez naçim. Tu ji kî de hatî xwişka Bêrîvan? Ez ê ji Niyeh hatim bêjim. Niyeh wey ser çava. Te Niyeh anî bîra me em silamê xwe re kî ji Mehmet Akman re hevaliyê min ew jî wê de. Tu her hebî. Xwedê ji te razî be hîn gelek xêr hatin hîn ser çavan hatin. Roja te çawa dibû gundê vê de da? Roja ma em ê hema mal de keda malê îşê malê zarokî û hema welê. Çend zarokî te ne Xwedê bihêle? Wala me kurgê keçike heyne. Wey Xwedê ji te re bihêle Xwedê saxî silametiyê bide. Her kes ke tu sax bî Xwedê ji te razî be tin gelek memnûn hîn gelek xêr hatin hîn ser çavan hatin em gelek teqîba hewa dikênê û Hîn digerin gelek keyf û meşweret ditin. Hîn ser çavan hatin. Îro nasîb em mêvanê te xwe ne? Hîn ser çavan hatin. Te difikiya roj em te bibînî am em bî mêvanê te. Ne Xwedê nasîb xwe lê çê bi. Bi hecban hîn bîn ser çavan hatin gelek xêr hatin. Xwedê ji wan razî be. Bêvan û xwatê te. Sax bî ser çavê min biçin xêr silamet. Sax bî spas bêvan tu gelek sax bî. Belê temaşevanên hêja hî jî em gundê Bêjih digerên. Kolanên gundê Bêjih keçika delal me dît me gamê çendî pirs jî bikî navê te bi xêr? Negrîcan. Negrî can. Bawer bike navê te xweş e tu ca negirî ha. Na na ez nagirim. Xwedê Teala girî neke nasîbê tu kes e. Amîn înşallah. Her dem wey te holê rûgeş û rûken bi jiyana xwe de. Amîn înşallah ji bo me hemî şikir. Bije ev navê holê xweş Negrî can kêl te kir? Xwedê momê min li min kiriye welê dibêjine erê. Wellahî em spasiya momê te dikî ev navê holê xweş li te kirî. Erê Xwedê em jî spasiya momê min dikî ji vê dê silav û jê re rê dikîne. Kû de gund e an derê dijî an? Normalde li gund e niho li Entabê ye. De bila Xwedê silametiyê bide silam û rêz jê re. Silav û rêz erê wele. Tu çi diçinî niho holê? Xwedê kayısılı heye işte bohçayê me. Mêvanên hêja maşallah qeysiyê Negrî canê. Maşallah ji Xwedê re. Hingî hûn bijî pîve heye. Bêjo vê de qeysiyê vê de ne hemî holê dikevin erdê û naçinin jî û hişk jî nakin. Ev qeysiye gelek qedr û qîmet in. Hûn ne diçinî, hûn ne dixwî, hemî holê dorê ve ketin erdê xisaret e. Na wala em dixwî jî em gulav jî dikîne erê holê me hişk jî kirine. Hişk kirine. Hûn nakeve erdê yanî. Xwedê yanî îlla kî dikevin erdê. Erê. Bêje tu Ji me re hevala got, gundiya got, got dengê gelek xweş e. Got welê stranê kurtayê jî bîje. Xwedê bila ser Tu jî mêvana naşkênî û tu jî me naşkê seb xatirê me tu jî tu her hebî. Tabii ki ser ser û ser çav hîn her hebin. Oy yarê, oy hevalê. Stêrka şevên tarî hêviya dilêm sarî nabînim tu ji min dûr î. Ji bo hêviyên azadiyê şîn bûye ser Zagrosê derket conayên xwarê. Oy yarê, oy hevalê, ji wan yê emrim kanê, hêviyên dilêm kanê, xeyîdîn çi manayê. Azadiya vê jînê ji min hate dizînê, zaroktiya min kanê. Wey tu her hebî. Bawer ke te em xemgîn kirî. Heyecanê ji tu gir. Bila heyecan tu nebe. Baş e. Yek dijî me re bije. Heyecan tu ne. Mesela hewlê hesab bike. Qem hecî ne li vê de. Kes vê de tu nîne. Ji xwe seyecî zehf in. Hema kes tu ne yek dijî tu ji me re bijî. Xwedê ez çi ji we re bêjim hegî. Hema kî jî hat bîra te? Dema hene dibijînim û stranê bîje tu tişt nayê bîra min. Dema mo tenê dema mo tenê mal da mûr deng bîje ser xwe re nabîne. Ne wele qey. Ka vêca yek dijî heta hat bîra te. Li vi qey sivî xwe heta hat bîra te. Ez jî yekê bi xwe şûne hewe. Em bibdî hevala qemacî burada bigire. Em de hevala qemacî hevala em ji te xorte de qemacî. El de rehna qemacî ez xwe. Rastî zehmet hemiyê qemacî û noviyê me ye. Erê, belê. Ne hot bîra te. Dika zê kişwere ya hozandîno dîsa bêjim em gelê heyranê wî yê. Xwedê esde aqilê hemî ji dinyayê hozandîn we bêje ensa çi rina xwe kiye dîno. Ew xwe aqilmendiyê me ye. Ne we ye? Erê Xwedê we ye. Gelê kerem ke. Em heyranêk wî yê mezin e ji vê dê ji re jê re silav û rêz. Tu her hebî em ji silamê xwe re kî jê re sernavê te Negrî can tu her hebî. Hîn jî her hebin. Kerem ke. Li zindanêk şevên tarî. Bi dilekî hew parî li zindanêk şevên tarî Bi dilekî hew parî Naçinim hêviyên dilê xwe heta ka tu ji vî dilî vegerî Bê te nabe Bê te nabe, bê te nabe yar. Bê te nabe, bê te nabe, bê te nabe yar. Tu her hebî û deng û dilê te sax bû xatirê te. De bila xatirê we jî hîn ser ser û ser çava hatin. Em jî gelek Mezan holê dengê te xweş em ê zûtir hatin. Em her dem hêviya wan e hîn kengê bên ser ser û ser çava hîn bên. Belê temaşevanên hêja em dengê Botan ked û xebatê xwe bakurê Botanê navça Quleban nêv eşîra goya gundê Bêjih em hatine daye bernama xwe. Pêşerojê de gundê diyê cida, zozanê diyê cida, bajarê diyê cida di ser mêvanê mala hewe ne, silam û rêşa re xatirê hewe.